Em her sal carekê sefrê vî şêweyê çê dikeyn da em ê ku du hevniyasînek navbeniya me çê bibîtin. Gundê Rezîkê jî gundekê berniyas e li berê gorê menteqa berê gorê û gundekê bûş e teqrîben 900 reis aîleyê ne em. Vêca em jî hemiyê diketîne bojê re em vê govê têne vêre da hevniyasînek bo me çê bibîtin. Yê ten cîlê me kêmtir em nanyasîn yên me mastir ew me nanyasin. Vêca em bo sefra çê dikin ji bo hindê. Belê dabzivrîne mêvanê xwe yê dî. Belê mêvanê hêja û xweştivî tu gelek xêr dî. Tu gelek xêr dî. Navê te Diktor Ze'lûl ke ne? Ze'lûl ke? Ne, efû ev tila xelet e. Ne, Ze'lûl nîne. Ew il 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 tê neke nav te. Ew dêka min ez ê delilandîm ya kiriye lililililililililî. Yanî ev ila ya zamanê oxlewî ko ye. Ne ya vêre ye. Ez ê delilandîm ev e. Tu gelek xêr dî ser çava. Baş e bes me nezanî şûle eynîko çi ye, çi tişt in, ji kî ve hatîne? Xwedê ev e gelek afsana ye bira. Eynîk bara pit têrê halî dêka xwe koda çê dike. Û mîçirkê bi kar tîne wisa dê çi tişt e ew şekir û tişta û dê wisa mîçirke bi kar îne. Ew ê gelek kar tîne ev eynîke. Êk kêşîtin, du dikêşin? Ne ne êk kêşîtin. Û her wisa ev eynîke jî rastî gelek car bi xwe li mêra jî digeriyên. Yanî gelek can û gelek tiştekî can jî û heke eger cûde bêjim tiştê dî ecêbî ecêbî gelek dikene wîî ev çi ye ev ev gelek ev tiştekî ecêb e yanî û edesit edesit marûnî jî gelek kar tînin li vê dixwe li dikene li dixwe li dikene çavê dixwe mezin dike ev gelek ev gelek kar defîn û Yanî bo niyasîna eynî ku heger ev tişte li defe bin tu dê wisa Ne ne tiştekî dijî gelek Gele jî û wisa jî. Eve jî gelek xwe dev diyar e yanî mirov zanî tin ew yê dî niyas e niyas e gelek. Aa yanî tu dê eva şekla zanî ku eynîk û wiş eynîk kîş kin ne? Belê a dê mirov zanî tin eynîk û wiş eynîk êk in êk. Bes iş wiş eynî gelek o şindê hatî. Wiş eynî veneke, wiş eynî eve çiye, wiş eynî û xwedê, wiş eynî, wiş eynî tu çend ê canî, wiş eynî wî a a şindê hatî. Ezîzî ezîzî. Xelkê gundê Rezîkê xirvekirina û geleka bi sinayê ye. Sinayê bûna xelkê gundê Rezîkê wextê amade dibin berî amadebûnê hindek kes hene. Pêkhatîne bi çend lijneyeke. Evan lijna herî kişwana karê xwe heye. Herî kişwan lijna hindek kes hene pêrabûyê van meselane. Bo agedariya derve bin, bo meselê ahengê bêt, bo mesela seyranê bêt. Seyran jî wekî hîn çin û hîn şarazayê çûna nav seyran xelkî ne. Seyrana gundê me jî her wekî her gundekî dî hatina wana bi vî rengî bûye. Min diviya ez heker mecalî bide min îşaretê bide me seyrana gundê me bû çi li vê re hate kirin. Welew her gundê me ye ev e pîrozana gundê me ye. Banyê bi xwe gundê me ye. Bes ev axa em di nav de Me neviya em vê ahengê li vêrê bikin. Me diviya em li gundê xwe yê silal bikin ku navê wê Rezîk e. Bes hindek ezbab hebûyne. Me nevêt em hind nav bû da biçin ka ew ezbab çi bûyne û ji ber çi bûyne. Ya ji hemî tiştekî fertir êm nahî bû. Me neviya em berê xelkê xwe gundiyê dixwe mirovê dixwe evê tu dibînî hemî. Îhtîmal e nîveka xelkê gundê me amade bûye ji ber vê ke enama tengavî bûye. Li cewî û meselet baran xelkî şaraza bûye ev roj meselet ew ya înternetê. Ez dizanin kîş rojê teqrîben barana kîş roj cewê xweş e kîş roj cewê xweş nîne. Ev hatina wan a vêrê îhtîmala nîveka xelkê me nehatiye. Ji ber wê çendê ke enema baran dihêt. Fe'len jî baranê dest pê kir. Bes cihê dilxweşiya me ye ev barana û elhemdulillah şükür. Eve cegerê cerg pirê cerg hezîn bûte Kurdistana min. Ji hêvênê hîviyên pîrekalekê, ji nalîn û narînkê şêre daykekê, ji dilê wê dayka nan bo pêşmerga dibir zinaran, ji dilê wî pîrî yê tibla xwe dikir birn û dikir çavên gişt neyan. Ez Efrîka geleka kêfxweş im ku ez nav xêzana xwe de berev bûm ku bi min hev niyasîn çi bû navbeyna hindek hevalên dî û min gelek kes niyasîn. Bele geleka xweşhal im. Ez xozêbarî me bes gel amade bûye xalata xwe wana ew razî ne geleka xweş bû. Efiye, ya wiye, rast e, dûra wiye. Dê, Hesen tu? Bes Samî berî em dest pê bikin, berî em dest pê bikin. Berî dest pê bikin, ew ê ji pî ve bila birîn ne xar de hemî bibînin. Rast e dûra wiye, rast e dûra wiye te pê kuşt. Dê, were tu yî. Du, du, kuro mistekê bîne, mistekê bîne. Wan pîvaz tu yê ketînî. Dest xwe danî dua, dest xwe dan. Kîvî? Dest xwe dan. Dela, dela Hesen. Hesen bigre. Kîvî tu? De, de. Dest xwe danî tewa pişte bonê hewa. De kîvî, kîvî dûra te dûn de koptê. Sehet xuş kîvî dela. Hesen nereve, Hesen nereve. Hesen dûra te. Dela. Dest xwe dan, dest xwe dan. Dela. Wellahî yanî rastî xewnek bû bo xelkê gundê me ku em wisa kom bibîn û em va cûre seyrana bikeyn û va ahinga û û elhemdulillah ve bû sala sê em dikeyn. Sal bi salê zewqtir e û pirawiştir e. Bes ev sala cihê daxê em neşiya li gundî bikeyn. Li ber mesailêt emnî û hikûmetê rê neda me gotî neçin barê emnî ne hindê aram e û îhtîmalê tên muşkilek çêbîtin. Vê ca me îna vêrê û xelkê me gelekî keyfxweş e û em hemî cihê lê ku dinyas in, aîleyê ku du tearufê dikin, mêvan tên, xizm û kes û kar tên. Navê xwe navê xelkê gundî bi xêrhana mêvana jî dikeyn û xêrhana ewe jî dikeyn û em dîn ev cûre kombîne û ev cûre seyrana tiştekî pîroz e, tiştekî gelekî baş e. Hem meselêt keltûrî, hem meselêt rewşenbîrî, hem meselêt civakî, hem gelek tiştê yanî li vêrê gelek wekî me xwendingeheke ye, medresekê ye. Rastîn xweştirîn roj bo min xwe ev rûke eve ye. Ev e sê sal ez gel kes û karê xwe, xizm û kes û kar û mêvanê xwe û hemî kes ez xêrê hewce bûm. Xweştirîn tişt e bo min. Hûn jî xêr hatin û memnûn şewe. Destpêkê xêr hatina we bikim. Em ev rû mêvanên dev hevalê me yê Rezîkî li seyrana gundê Rezîkê. Em xweşhalên ku me em amade bûn pişikdarî me dige xweşiyê wan a kirin. Em hêvîdarên her sal ew xweşî û kameraniyê de bin. 125 hesab ke hema te te nedîtiye. Şinî 135 hesab pê hat. Hecî Xenî 135 Zêde kem babo. 140 140 mişî Reşîdî tê dan. 140 hêşta piştevanê heweta polarten cemaet ha. Cemaet tiştê ciwan tiştê ciwan vê berîkanê de Mamê Mesûd malê Jûrî ye, Mamê Casim malê Jûrî û malê Zeynela ye, Mêvan malê Heciya ye, Hecî Mihemed malê Hemza ye, Mamê Mişîş malê Heciya ye, Hecî Xenî û Hecî Aza jî ji malê Hesenan e ku hemî rezîkî tê de beşdar in. Lê heta vê gavê ka dê kî pitir para pê de 140 ê pê hatê. Mamê Hecî tu çend dikî pê te? 145 dest bi 145 hatin. Hêşta dest xwe danê tewe. Xizma min. 150. 150. 150 dê hatin. Çend? Rastî ev cora seyrane vê dibêne kirin. Her deverekê, her menteqekê vêt ev seyrane bêne kirin da ku cihilê ku do binyasin. Hev niyasîn çêbît gelek cara em êko do nabînîn. Îhtîmalê em peyva em naçine malê têko do. Wextê ev seyrane çêbît em hemî pêk ve çine defê ku do em hev niyasînê dikin û em pê xoşhalîn û yanî ev seyrane gelek gelek di baş in. Şêweyeke zorê di baş in. Yanî ev seyrane eke dibêjin palpiştiyeke bo cihilê ku bişêtin şiyanê di xwe bi derê xêtin hew weke bêjin îmkaniyatê tê bizanîn. An dibêjin cihil gelekê mandiye hev şûlê xwe ve yanî her yê mijîle bi şûlê malê ve an jî yê ser karê xwe nagehê tamî şûlê xwe. Bes li vêrê eger dibêjin xweşiyeke diye cewekê diye hem mal û hem birader û dost û mirov hemî vêrê pêk ve kom bin yanî bi rastî xweşiyeke zor e zor e nayê tewesif kirin vêrê. Hizira hewa çi ye? Hizira hewa. Kelaşek ji Hewremanê ya gehiştiye destên me. Kelaşeka Kurdî destên Kurda hatiye çêkirin. Kurdî niye. Gel dest qutanê tewe. Dest qutanê tewe kelaşek ji Hewremanê me înaye. Dîmam eger pîroz nebîtin bihayê wê jî em şîn wergirîn vê gavê. Em şîn bihayê wê jî wergirîn. Dest qutan babo, dest qutan rica, dest qutan. Dest qutan ka xira, xira. Ê babo dest qutan ca, yala. Rastî seyranê tusa gelek başin xast demê tusa cewê xwendinê derkevin gelek baş e. Tu dema hatî seyranê vêrê te hemî kes niyasî ne an ne? Teb'an dê çêtir bîtin wekî dê seyranê tusa gelek başin dê tu hemî kesan niyasî evê te berîngê nedîtîn. Te çi daxwazî heye ji rêxerê va seyrana ku bo seyranên dahatî bihêne encamdan? Tiştê serekî ew e ku bes paqijî ya parêzin çunkî di her em heyne vêre ve. Bele. Bele keko tu çend evî tu pê xweşhalî ku nav kes û karên xwe tu beşdarî di seyranê Rastî ez sevrike gelek ya keyfxweş im nav mirovê xwe de belkey berî çend sala min dek nedîtine şinîka min yê dîtîn bû min geleka xweş e û ez hêvîdar im ev sefere hemî gava berdewam bin rastê bû min ev rike cihê dilxweşbînê ez wek mêvanek hatîme nav sefrê de. Û tiştê herî giring ku em gundê xwe amade nebûne. Me hez kir em gundê xwe amade bin bes ji egerê firokê Tirkiye em êrê amade nebûne. Îşallah ew jî dê çêbî di salê dahatî dê li wêrê amade bîn. Belê pirsyarek ya ya klasîk û her dema tê de kirin hingî çawa berheviya dikin? Berhevî berheviyê seyranê hemî gava yanî bara bi tib zadî ve girêdayne bi cil û bergê mirovî ve girêdayne me ji her wekî kesekî zadê xwe yê berhevkirî û cil û bergê xwe berhevkirî em hatine seyranê. Dest qutan, dest qutan. Ha dest qutanê teweka. Devî cihela dest qutan. Dest qutan. Were were Eh eh di di. بس دكاكي بلا. برد قطي او دي فوطي دوني تدا. û bi xwe birevî. Aa de don bes nabe nabe. Dilê de gel dest qutanê tewe. Dilê de music music gel dest qutanê tewe. Piştê xuda piştê qutanê dest dike. Em dê çin inşallah dê şola me çi bîta ku xwedê hez ketin nem nîsan kurê min bira ku xwedê hez ket. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullah ve berekat. Ser serê ma Mîrza, ser çavên min, gel ev xêratin, ser çava. Xwedê ji te razî bît. Çawan in? Baş in bira? Halê we, selamet in, çi halê we ye? Serê min, ser çava mama, xêratin, ser çava hatin. Gel ev xêratin mam, ser çava hatin. Di kerem ke ma Mîrza, kerem ke. Di kerem ke rîna xwe wêrê. Ya Allah, kerem ke, kerem ke. Di ferman. Ya Allah. Gelek xêr hatin ma Mîrza. Îla mirov carek wisa bîn vegeyên diyar nabin. Bele erê Xwedê inşallah şûrê ve dê gelekê ku dibîne ku Xwedê hez kete ku şûr berêk bihat inşallah. İnşallah inşallah gelek xêr hatin ser çava rastê we vêrê bi rewşê xist. Gelek sax bin ji razî bî. Ê di kerem ken mam ku xizmeta çi bû di kerem ken da bo xizmeta bikin. Xwedê Seyda ev kurkê me me kurekey Xwedê emrê dirêj ketiye hatiye jina çendeke. Bi camiyet hatîn daxwaza kiça te giloya kiriye ku dewlet serê xwe te kiça xwe gilo daba me me bo wî xwest ba. Giloyê ma Mîrza. Belê. Xwedê giloyê Dibila mama Mane em mirovê têkîn em kesê ji hev çêtir nabînin hîn gelek xêratin ji vêrê heta vêrê ser seran ser çavan. Bes heko dibêjin edetên me ne. Belê. Pisyara kiçikê jî bike ka dê ew çi bêjê ya razî ye razî nîne. Xwedê em jî hez dikin çunku bê kiçik û bê kurik ew çênabîtin divêt ew her hebîtin. Belê mam belê ev edet in. Rastî ev cûrê seyrana gelek gelek bo me girîng in, taybet cîlê me ku em hin têkeliya zêde zêde nakein. Bes rojeka wisa da em yê ji xwe meztir bînîn û ew ew kevnarê xwe jî nîşan me didin. Çunku em gunda mezin nebûne û ew bîrhatinê xwe berê jî nîşan me didin. Em gelek pê xweş dibîn. Xwedê ev xwe ez mêvan im bes geleka xweş e. Xêrana ku germ hewa dikeyn û wan dikeyn û inşallah xweşiya bendê de. Bele. Her çend tu mêvanê jî bes girîng çend girîng e ku ev Xwedê ev xwe ev ahengê gelek girîng e. Heqîqet yanî zû girîng e bêne kirin û me Kurdan e me van me şîrîn. Belê. Gulê, o Gulê! Ew bira! Xîşkên xwazgî yê te tatî, mala Mîrzayê we vê gundiyê me. Bira hema babo çi dibêjî tine ez a razî me. Tu ya razî bê ji me ya razî ye. Çi pê nevêt ez axiftina babê xwe naşkênim. Çikî babê got pisyara Gulê jî bike ka razî ye an ne. Bira hema de ew vî tiya tu û bavê min dibêjine min. Baş e xîşkê bila. Sihata te xweş kerem ke kurem rîna xwe. Ê ma Mîrza gel ev xêra te ser çavan. Xwedê ji te razî bît gele sax bî înşallah. Ma Mîrza înşallah hat nava xêra tê de. Belê. Şûl jî înşallah berev boş bûnê ve çî çê bû înşallah. Mala ava Xwedê ji we razî bît. Bes berî em ew ê dîr keyn hekwa navê teyrê xwe got ba. Teyrê me mamo Xwedê me xulamkekê te ye ew jî hatiye jina. Heger wî daxwaziyek hebîtin Em hez kin. Xwedê bav hema daxwaziya min hema xencerekê bidene min bes e. Ev e daxwaziya kurê me ku hîn çi dibêjin. Çi daxwazî dî wer nînin? Her ev e bo mam. El Fatiha. Piştî borîna çendîn meha piştî mala zavayî karê dawatê kirî, nûke dawat dê dest pê ketin û û dê bîka xwe veguhêzin. Kerem kin ger rê û resmên veguhastina bîkeka kurdewarî. Hatin hatin eşûkê mêvan hatin hay hatin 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 eşûkê mêvan hatin ser serê Fatê hatin eşûkê mêvan hatin ser serê Fatê hatin eşûkê mêvan hatin Zava çendê ezîz e û zava çendê ezîz e. Gulê hay gul. Eyşê nazdarê serbarê golê. Golê hay golê wey sore golê we Eyşê nazdarê serbarê golê. Rastî ev roje bo min rojê dîrokî ne. Demê ez bînim ku evrûke gundiyêt min hemî ji pîremêra bigire, biçîka bigire, kiça, kura hemiya bi cilê kurdî yanî heger em berê xwe bideynê sedê not cilê kurdî ya xwe xemlandî xweştirîn roj e bo min ku ez evrûke bînim gundiyêt min, mirovêt min, birayêt min, pismamêt min hemî wekî êk in dê bêjî êk xêzan in, êk mirov in ser êk sifre rabin rînin bê ferq û cudahî. Yanî hindî ez bo te wesfa xweşiya wê bikem nahête gotin û ya duwê jî yekî ez berê xwe bidem evan çiyaya evan devera Bara pitirê devera me ya Amêdiyê anko devera berê garê sirûştekê wesayê cane hindî pesnayî bikem nahête wesifkirin. Xwedê bira ewlek xerê me hewe dikem. Rastî ev şitfa gelek baş in bo me, bo gundê me. We ve cara sêyem dikeyn înşallah dê berdewam jî bîn. Wisa yanî keyfxweşiyeka xweş e bo zarokê me, biçîkê me, ê ku dinya sin gelek baş e. Elhamdulillah bi selametî şû ya xweş bû hêşta bexdê xweştir e înşallah hêşta. Salet bê dê xweştir bin înşallah. Kê? Xwedê em zor xweşxalîn ku em hatiye sefrê Rezîkê. Bi rastî sefreka xweş bû bes ew roj piçek baran bû şansê me. Bes bi rastî sefrê tu wan xweş in ne wekî yê me ne. Me ev tişte nîne. Yê te wekî rê ne? Yê me mentîqa me Mêrgesorê û Şêrwan e. Bes em hûnakê ne sefrê di wan e xweştir in ji yê me. Wasa diyar ev sala ku seyrana hewan li gundî bi xwe nehate kirin. Ji ber hindek esbaba. Tu hez kê sala bêtin li gundî bête kirin pitir keltûrê gundê xwe nîşa xelkekê bidin, pitir cihê gundê xwe nîşa xelkekê bidin. Taban xweştir e li gundê xwe bitin, xweştir e ji gundê tî. Em hez dikin gundê me bitin sala ku di hêviya xwe bin. Xêr û dina jî dikin, bi xêr û dibira. Ser çav. Spas bo hewe heta katî neferê zor spas. Sefre çiyet me. Gundê razî ke ihtimal ev sala seyran wê nehate kirin. Na xêrê nehate kirin. Tu pê xweşhal bû ku carek biçî gundê xwe seyrana xwe bikey? Erê wela ez pê xweşhal bûm carek ku em çîne êrê ve. Zor spas. Tu ev ke çenda xweşhalê ku. Xwedê gelek keyfa me yotî bes baran bû ber baranê ya nexweş veke gelek xweş e. Gundê me jî xweş e û em keyf xweşîn û Nexşey hemî sala îşallah. Dîdna te gêrana van cûre seyrana. Xwedêya fera rastî bo mirov mirovê dixwe niyasît, mirov gundiyê dixwe niyasît. Mirvê ku du niyasît heta nûke me nedîtin. Îla sefra mirvê ku du bînît. Yani dîdna te eve delîveke. Ya pa. Hîvî dikeyn hemî gava wisa bîtin. Hema her gundekê bîtin. Evrika gelek xweş bû me. Em gundê Razîkê, em hatîne pêş menteqa xwe ve, li gundê xwe me çiyayê xwe dîtin, me nîşan û erdê xwe bav û bapîra me dîtin. Îşala em bîr nakin. Îşala Xwedê Teala vê dinyayê jî xweş ket. Agirekî vê dinyayê vemirînît îşala. Avekê pê daket îşala. Xwedê Teala dinyayê gelek xweş ket îşala. Belê. Seyranê berê Xwedê vê gavê xweş e elhemdulîllah. Bes hingî jî êja da jinik rabin bi xwe tiştê xwe dirist kin û çin esekaniya û zûma û êja da bi xwe zadê xwe çêkin û da dawatê kin û da bi xwe axivin û temsîliya kin û erê wala nexşê gelek salê dî jî îşallah. Hin gelek bi xêr hatin babê min ser çava bi xêr û silamet. Xwedê ez xêr hatina hunga dikem bûna vê seyrana gundê Rezîkê û ez bi xêr hatina hemî kes û karê di gundê Rezîkê û mêvana û xizma û hemî bi sirmana dikem. Hun gelek bi xêr hatin ser çava. Nexşe gelek salê dî xweştir jî bîtin. Belê. Xala tav sala seyran gundî nade. Belê. Piçeko nexweş bû. Belê. Belê. Tu hez key sala bihêtin ev seyrana helvan ciha bî an jî nav gundî da bî. Xwedê Pitir gundê xwe bi xelkê Xwedê îşilo xweştî lê bêt çina gundê berê. Ev biçekê ev dinya xweştî lê bêtin û xelk serbest çîta gundê xwe yê kevin. Erê wala. Gela bi xêr hatin. Ser çava bira. Razîkê Ezîz, Betşa, Bi min xizmeta te ve kir baş. Bes nizanim Xwedê. Cemaetê Razîkê neşê diristî karê xwe bike, tiştê me jî em karebayê elektronîk. والله هندي اس اول اول اس بخيرات هوات كم قناة باد نسات كم فيرا آماده بون و كيف خوشید گلمه خود هندی اس بحث بکم و نکم بو من هر کما که فخر شانوزیه بس مع الاسف اصلا سیران ما هنگه بر مادت. Siyasî hema rastî. Em neçûne gundê xwe sala gundê Rezîkê ku em hefla xwe bi destê bikin. Ev sala me îno gundê Bonyê û bû min cihê fexrê şonozê ye ka ez yanî pê serbilind im ku min xelkê fexrek dît bi serferazî û serbilindî. Xêrana dikin. Xwedê pê xweşhalîn yani ev seyrana eyno ev du sala serê ev şarekî gel dikin saleke nehat bû. Bes va ya xweş e mirov mirovê tê ku dibînî hevala û dostun û mêvan tên û erê wala. Sipasiya jî dikin. Tu ev sala seyran dîrî gundî hate kirin. Ev ê dilgiraniyek bo peyda kirin. Xwedê ne îşgal nîne yani her erdê me ne her gundê me ne ferq nîne bes paya rezîkê va xweştir bû. Te çi daxwazî ji xelkê heye? Xwedê de xelkî ema seyarayê ku do hişyar bin rêkê wextê çin paqijiyê cihê xwe em paqij ken û ev e. Serçav xêra serçav. Dest xweş cemaetê nîveda govendê destên we neyêşe dest xweş. Seyrane yani tiştekî gelek ji xelkê gundî me ez gelek ji nanyasîn hevalên min in cihelin yani min vêrê niyasîn şa tiştekî gelek ji min eve. Ev sala seyrana heval gundê heval ne. 110,000 bû mêvanî heta. 110 me firû tişta mizayî da ser. Ev tesîrekê diketin yan ne. Xwedê bo gorîna cihî belê wêrê bo xelkê gundî yanî pitir viyo navê gundê rezîke viyo biçine gundê xwe bo wan wêrê xweştir bû beleş ber nexweş bûna dinyaya ew jî çewê dinyayê neşin biçine wêrê. Gelek pê xweşhal im xêr bên ser çava û hemî mêvan jî gelek xêr hatin ser çavên me hatin. Xwedê ya muhim evê gavê gelek ji helên me hema em ê ku dina nyasîn. Yani em ji helê xwe em ewlê ku dina nyasîn. Evê dikevin em ê ku dinyasin bes evê ji helê em ê ku dinyasin. Ceva gelek giring e bu ji helê me ê ku dinyasin û. Gelek rabin û rînin û duayê ku dibinyasin cihekî bît erdekî bîtin. Thank you.